برپرسا سیاستا درve ya Yekîtiya Avrupayê Federica Mogherini ji paytexta Romanya daxwaz ji Venezuela kir ku hilbijartinên pêşwexit encam bide. نرینeke hevbeş heye derbarê nirxandina wan armancên Yekîtiya Awropa û welatên endam de. Ku pêwîst e li Venezuela zûtirîn dem de hilbijartineke demokratî bi girintiyeke navdewletî bê encam dan. Da ku Venezuela bi encamên aştiyana û demokrasiyana ji krîzê derbixînin. Di demekê de ku Awropa behsa giringiya encamdana hilbijartinên demokrasî dike, serokê Venezuela Nicolás Maduro tekeziyê li ser giringiya bihêzkirina pasawanên niştimanî yê welatê xwe dike. Ev bi temamî ew karê ku ev rêpivana leşkerî encam dide, nûkirina sozan, pabendbûn û dubare bihêzkirin ji bo pêşerojê. Pasewanên niştimanî hêza meya pêşerojê ye û divê her wiha bê hesabkirin. Her wiha bi hezaran kes ji alîgirên Maduro li Caracas daketin ser cadeyan û bi bilindkirina ala welatê xwe piştevaniya serokê Venezuela kirin û dijayetiya xwe ji Amerîka nîşan dan. Her li paytexta Venezuela, serokê Parlamentoya Venezuela Juan Guaido ku xwe bi serokê şerعîyê wî welatî daye naskirin, nameyek ji Ertêş û hêzên çekdarên welatê xwe re şand. Têda ragihandî eger Nicolás Maduro dest ji desthilatê berda, wê rola Ertêşê ya aktîv di paşeroja Venezuelayê de hebe. Li Washington paytexta Amerîkayê jî îdareya Trump li ser zimanê cîgirê serokê Amerîka Mike Pence helwesta xwe derbarê serokê Venezuela eşkere kir. And now we see Em niha serokekî demkî dibînin azadî li Venezuela pêşve diçe û bi hewlên xwe hêz û şiyan daye gelê Venezuela da ku azadiya xwe bi dest bixe. of Venezuela to reclaim their liberty. Li hemberî vê yekê jî Çîn li ser zimanê berdevkê Wezareta Derve ragihand ku peywendiyên Çînê li gel Venezuelayê asayîne û alîkariya wan yên hevbeş li ser binemaya prensîbên berjewendiya hevbeş û xweşiya hevbeş û yeksaniyê hatine avakirin. 我们注意到特朗普总统表